Dem baş, ji çiyayê Kurmênc, ji navdarên zeytûna, ji xwezaya xweş û şêrîn, ji Efrîna rengîn, di gulê vê şehê bi me re amade ne. Hunermendê rihşêrîn, singfireh, xweşik û dengzelal sembola Efrînê, hunermend Ebdo Mihemed, tu bi xêrê hatî. Wey te sax be vê gotinê dixwe şik û delal. Gelek spas. Spasiyê te dikim hûn jî bi xêr hatine. Gelek spas. Ser serê min. Rewşa te çawa yê? Rewşa me, ma halê me giya wekî hevî ya ne wey. Rehetbûn heye. Ji ber ku cihê daweta salon ji hev du dûr dikevin 4-5 saet ajotin erebê her û veger û lê dema ku em tên jiyana em li dawetê hev du dibînin û dawet jî xweşik dibe em wê rehetbînê jî Ji bîr vedikin yanî ji bîrê me derê. Elhamdulillah baş e rewşa me. Elhamdulillah. Karê te amadekirina strana tiştên te hazir hene tu? Erê demek nêzîk de inşallah vîdeo klîpek heye. Tê de girtin hazir dibê. Gotin û awazê min in û berî ser salê inşallah hûn ê bibîsin. Bijî. Ji bo vê şahiya xweş û şeva xweş tu çi dibêjî ji bo guzavere? Ez berîgî Pêrûz dikim ji wan re emrek dirêj û xweş bi hevdi re derbas kin û bigorînin. Şorek Efrînê li ba me heye. Dibê em kutkê kevin in. Kutik. Ê em li ser xwarin û vexwarinê mezin bûne yanê tiştî tebîetê ya. Netörlîş yanê tiştî kîmewî çana tune bû heva yek. Û demêk me re Rewşa xwe jî û dinyayê nas kê, her tiştekî tu pê nefkerê tu zanê madem kî mirin heq e û hatinê dinyê jî heq e gerek me re nexeydê. Tamam. Her tiştek bê li min a tebîeta xwe derbas bê here. Rast. Bêye ser xwedî. Te gotinik berî niha got te Elmanî jî kir nav de. Tebîa. Erê. Tebîa. Erê tebîeta dinyê yanê eva yanê. Yanê bi kurdî me re kanê çi bêjê cem tune ye. Yan ka vê tişkî normal em wisa dibîn. Heye tebîa heye. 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 Was Yani ke tabiat amel lê em bibin ke dar û ber sirûc. Sirişt. Gundik heyî gund e. Navê xwe Sirûcê ye erê. Na ew jî gundê Sirûcê lê gundik heyî navê wê Zoravayê ew li kî de yî? Zorava ev ne gund e? Gund e. Niha gulên Li Kurdistanê ye. Tu ne ser a Şamê bêjî? Ez ez Şamê dibêjim. Na li Kurdistanê ye. Li Zû Zorava li Kurdistanê roj Rojavayê Bakur Başûr. Wellehî min Yani ez bêjim. Min erê ji ber ku min nebîstî yanê. Li Bakur e. Li Bakur e. E bes dibil aliyê kîja bajarê mezin. Zorava ber Batmanê. Na şaş. Şaş. Min nebîstî wella mixabin. Ez pirsekê dişte bikim Kurd. Bêrin e. Gotine de em bi erebî de jî mu'min. Em mu'min in. Ew Kurdî çi ye? Em xwedan hûl in. Na. Mu'min. Yani wek îmana me bi Xwedê heye, ew Xweda îmana me bi diyaneta heye, ji wê tê yanê. Lê mu'min. Ya mu'min, em ne mu'min in em zanibin. Hey hey Güm defêye Awazê zirnêye Şev şeva henêye Wey lê lê canê Yar li ber eynêye Keç ketî xemlêye Dilê min ê li bendêye Wey lê lê canê. Tu çi dibêjî ji bo bûk û zave ji bo vê rojê? Înşallah heyetkî xweş û hevdir derbas kin. Tu çi ji birê xwe re dibêjî? Ez dibêm Xwedê wan ji hevdir re bêlê û pêrûz dikim. Înşallah heyetek xweş hevdir re derbas kin. Bijî. Hesen kurmanciyê te çawa ye? Wellahî newa xwe baş e bes xwe azad mêdî gerek em baş kin. Kurmanciya te çawa ye Xade? Rind e bes lehcê me efrînî ye. Tamam manana Yani kurmancî ji xwe kurmancî bi şekil am kurmancî heye ne? Rast e. Gotinê me hene em erebî dixin nav de. Em dixwazin kurdî nas bikin. Doğru ye. Heyo îşaa îşaa çî bi kurdî? Ya ez çi zanim. Ya çi zanim? İşaret çi ye? Nasıl ne gotinek ne gotinek ne. Gotinek heye. Tamam tu ji kû de yî? Qada tu ji kû de yî? Ez Efrînê. Tamam çend gundê Efrînê hene? 300 û 66. Bravo walla. Çawa ya? Ha walla cî hatî. Qel'a herî kevn di Efrînê di kîjanê ye? Ava ava giran e. Qel'a tevî. Hey gundê me berê pir kevn e. Gundê me şeytan e. Gitê nas ke? Şeytan e? Şeytan walla. Navê wî şeytan e. Navê kirin şeytan. Erebî navê kirin Rehmenî. Bi erebî çi ye? Rehmenî. Rehmenî ye û bi xwe jî şeytan o. Şeytan. Walla. Çima ev nav lê kirine? İşte. Axê gende pir şeytanîk heye ne zanî? Ew îş me. Nav lê kirin şeytan. Xeyo. Ehsas çi bi kurdî ehsas? Xwarina herî xweş di Efrînê de çi ye? A a bi nav û deng. Xwarinê tevî xweş? Ya a bi nav û deng ya herî meşhûr. Her yek çi hez dike yani ek. Na na xwarinek daîmen heye di mentiqekê de di bajarekî de bi nav û deng gelo. Ana li cem e em savar e. Savar dizanî çi ye? Na wala. Bes ew dibin durma em hez dikin seraheten surmo. Sorma çi ne? Hava Mamoste hûn ji kengî de vî karî dikin? Bi xwedê min 33 salê min bîne vî karî dikim. 33 sal. Erê. Taban ji bav û kalê me danê. Hûn we ji kê birî ev kar? Me ji kalkê xwe bir, kalê xwe yanê. Navî? Ew jî Heyderê Nêsir bî. Kalkê min bî, navê min ser navê wî Zotî. Û bavê min jî bi nav û deng bî Çîlo Mistefa, ew jî çû ser dilovaniya xwe. Ew jî layê Heyderê Nêsir bî û Henanê Nêsir jî kalkê min e. Ji bo vê şevê û vê şahiyê hûn çi dibêjin ji bo Bûgozave? Bi Xwedê ez dibêjim ji ber yekî pîrozî bê û tiştkî pir xweş e li vê welatî me re keç û xortê xwe bi dev û bi zirne bi şahî em gî ev di temam dikin lê tiştekî pir xweş e. Rast. Û gerek ji ber yekî di dawetê me Kurda de kurmanciyê Kurda ferq tune, sînor tune ne, hudûd tune ne. Gerek em zimanê xwe ji bîr nekin û folklorê xwe jî ji bîr nekin. Rast. Di dawetê me de Piraniya xwe gerek em dîlanê kurdî jî hebin. Kurmancî kurdî yanê tiştekî xweş e ji bo zarokê me jî ji bîr nekin. Çimkî em li welatê xerîbê ne, em ne li welatê xwe ne. Ne wena? Rast e. Gerek netê ji bîr kirin û her tişt yanê çi xwe hebê xweş e. Hûn bes karê şahiya dikin ya ê stûdyo jî hûn dikin? Em ê stûdyo jî dikin, tecîla. Hûn her karê dikin. Ez ê pirsekê ji birayê xwe xweşik bikim. Pirsek wilo kurdî. Kurdî. Melumat çî kurdî? Melumat? Ka or vir şikeremat ew li berê xwe bide kamîrê. Ê. Xwedê evo çîçkî ona zehmet e wekî dibên melumat bi kurdî. Melumat bi kurdî Wek çû ino Malumat wek çû ser bi zimanê Kurdî çi ser çi ewê te heye mesela ser karê te çi ye çi çi kar e Gotin gotina malumat. Malumat yani. Çi bi Kurdî? Mana wê bi Kurdî yani çi ye? Wala ser barî de em ne xwendina me em ne xwend malumat na ne bersîve no. Bersiv cewab e. Cewab e. Ey qad işte pirsim. Kerem ke. Eyo tabia. Tabia çi bi Kurdî? Tabia Onca xolê Abdû hebo vê votişno bersîf bido. Ola ê doğru hev jî Wala orta mecbur kirinê yonê. Tecbîr kiriye. Çi ye Heyder tebîa? Ma Kurdî Erebî tevê bîne tebîa mesela. Gelekî bandor Erebî. Mamosta em girtin olayı. Ê ma ser korê me ji me pirs kir ser dev û zerreyê kir. Tamam. Çi ferqa zirna Efrînê û ê ê Cizîrê? Çi ferqa wê heye? Ferq pir e. Wek çi? Ê we pir sivikî ye yanê. Wek sivikî yanê em dibêne ca yanê. Me da zanî ême giraniyê pir Efrînê. Rast. Ferq dor de jî heye. Ferq di zirnê bi xwe de heye de amûrê de di alet. Zirnê de jî heye ferq heye. Çi ferqa da hola me û a wê ma? Wek no birayê min Heyder gotî ferq heye yanî ferqa wê meselen li cem we tim ber ew ê darin meselen sivikî em ên wana ne Heyder? Seyronî ne te ji min nas kir wana cem e bi ser ew ê de darin bi ser giraniyê de yanî. Hunermendê hêja Mehmûd Osman bi me re amadeyî tu bi xêrê hatî. Ser çava birê Azad bi xêr hatî var baş te re. Spas. Tu ji bo vê roja xweş tu çi dibêjî bo Biguzave? Wala kel adî em pêrûz dikin ji Biguzavê re. Em vê re dibên pêrûz bê rûn xaş bigiya dê û qubet li zaroka bê û qubet li şebaba giya bê û li ezabiya bê li sîngelo bê û em kêfxweş in me hev didît li dawetê ez û birê Azad. Gelek spas ji bernameyê wî re û ji vê Dengkirinî wî û xweş ev ser çava. Spas. Mamoste ez pirsekê ji te bikim. Tu ji kengî dil vê amûra tembûrê dixî? Wala ez zû de ez biçûk bûm yanî ez heşt neh salî bûm biçûk yanî li malê birayê min mezin di cama dinivîsand dixwand yanî li gîtarê lê dida ez ji bo elimîm yanî ez biçûk bûm û yewaş yewaş yanî ez çûm tembûrê berî wê gîtar bû. Piştî wê em tembûrê elimîn, tembûrê akûstîk, piştî wê tembûrê baxlama, piştî wê tembûrê elektrîkê. Elhamdulillah Rabbil Alemin tî dibînê em yani me teweqa nekir em hano bişeherin elhamdulillah û bişoxlin yani. Bes işte elhamdulillah rizqê me hulu ye û em Rabbil Alemin jî spas dikin yani Xwedê ji te razî bê. Tu hew karê şahiya dikî yan tu stûdyo jî kar dike? Belê stûdyo jî em kar dikin û stûdyo jî hene stranbêj jî hene em çê dikin jê re em bi rê dikin qeyda û tescîla û jê re rekordan jê re dişînin yanî bi rê bi rê înternetê û tiştî hûrî yanî. Erê online çê bûye. Erê online çê bûye ne zanê. Hunermendê herî bi nav û deng ê navdar te pê rê dayî kî ye? Dengbêj Adnan Dilbirîn bû yanî ez ji berê de yanî. Gelekî pêr ma? Erê ez vê re şeş heft sala xebat min kir yanî pê re yanî sazê dida. Ez ê pirsim Kurdî ji te bipirsim. Kurdî bila bila ne zor be ji Ne zor be. Tabîa. Erê. Çi yî bi Kurdî? Bina yanî bi zimanê Kurdî tabîa walla ji bîr kir û gotin çi erê bi xwedê. Tu ji min re bêje azad. Tabîa çi bû? Xwedê min ji bîr kirî. Tabîa çi bû? Ser de derbas nebûye? Walla bi derbas bî min ji bîr kirî. Tabîa çi bû? Tu ji min re bêje azad. Na ez nabêjim. Xwedê ke tu ji min re bêje ya em hevalê min xwedê min ji bîr kirî walla yanî zanê. Xwedê min ji bîr kirî. Em ê ji te guhdar bikin. Na ez nabêjim. Heta hinek pê ji ber ku ez ê hevpeyvînê bi hunermendê dir jî bikim û ez ê vê pirsê ji wa jî bikim. Belê. Ê pê derxist ji xwe ew temam serkeftî ê pê dernexist ez ê dawiya xelekê dibêjim. Tişt nabe. Ji bo hew jî yanî malûmatên me re zanibe baştir e ji. Temam te got çi? Malûmatên me re. Malûmat bi kurdî çi ye? Kurdî malûmat ew jî yanî. Digotin çi malûmat ew jî ez nizanim. Tu wê jî nizani. Ka çi zani? Valla çawa yî tu baş î? Ela azad. Gelek spas.